Nigeraniya Emerxan û Barzanî ji qedera Komara Kurdistanê. Emerxan di vê demê de çendîn caran li civînên bi Qazî Muhemed û serkirdeyên Komara Kurdistanê re anîbû ziman ku divêt em vê rastiyê li ber çav bigirin ku vê rojek vere ku hêzên mutefiqîn vate Sovyet û Brîtanya piştî serkeftin û misogerkirina berjewendiyên xwe vê ji Îranê derkevin. Lewma nabe em tenê pişta xwe bi van qahîm bikin. Divêt em vê bêserûberiya ku di nava xwe de heye nehêlin û dema ku leşkerên Sovyetê çûn bila em bikarin li ser pêyên xwe bisekinin. Ger em wisa nekin, bi vê rewşa bêserûber ku niha me heye û her kes xwe mezin dike û dibêje tenê ez û ez, bê şik û guman di dema hêrişa dijmin bo ser Komara Kurdistanê ew kes xwe nadin ber barê berxwedanê. Ez nîgeran im yên ku wisa xwe mezin dikin û tenê xwe dibînin, dema ku em berxwedanê bikin vê zû dest ji berxwedanê berdin. Bêguman kesên wisa wê di dema şer de zû alaya xwe radestkirinê bo dijmin bilind bikin û vê bibin sebebê rojreşî û bedbextiya miletê Kurd. Li pirtûka Îbrahîm Şerîfiyê Memekanî ya bi navê Îli Şikak der Mesîrê Hewadis derheqê vê mijarê de wiha hatiye nivîsîn, Dema ku Emer Xan ji eniya şerê li Seqizê bo bêhnvedanê vegeriyabû Mihabadê û di mala Mîrza Rehmetê Şafiî de bûye, ev agehdar kirine ku General Mistefa Barzanî têt bona ku te bibîne. Piştî çend deqeyan Barzanî ku nerehet û perîşanî bi rûyê wî ve xuya bû, tevî çend parêzvanên xwe hatiye bal Emer Xan. Piştî vê ku halê hevdu pirsîne, Barzanî bi dilekî tijî ji nerehetî û xembarî ve gotiye Emer Xan, General Emer Xan, gelo ev çi rewş e? Ewa çi cure komar e? Ew komara bi vê rewşa bêserûber, qeleq û lawaziya rêvebertiyê êdî dewamê nake û vê Kurd û Kurdistan ber bi tevlihevî û bedbextiyê ve here. Aya hikûmetdarî û birêvebirina komarê bi vî awayî ye? Barzanî di dema axaftina xwe de bi kesereke kûr ve gotiye, Emer Xan, rast e ku em hemû Kurd in û Kurdistan jî welatê me hemiya ye. Lê serbarê ew ê ku welatê me ji aliyê dagîrkeran ve hatiye perçeperçekirin, ez nîgeranê vê netebayî û netifaqiya di nava Kurdan de me. Lewma ger niha ez dijkiryarekî li hemberî vê rewşa bêserûber de ji xwe nîşan bidim, wê heman ew kes bêjin, Me komar damezrand, lê Barzanî ji Êraqê hat û ev komar têk da. Her wisa Barzanî gotiyê, Emer Xan, ger ji tirsa lomeyên xelkê nebe, ew bêserûberiya ku di vê komara lawaz de heye, bo hindê dibe ku şeqekê lê bidim û di cihê vê de hikûmeteke bihêz û rêkûpêk bo Kurdan çêbikim. Emer Xan jî piştî guhdarîkirina gotinên Barzanî gotiye, Cenabê Barzanî, hemû gotinên te derbarî rewşa ku niha di komarê de heye rast in û min jî heman nerîn û nîgeraniyên weke te hene. Di havîna vê salê de dema ku Emer Xan ji eniya şerê li Sera û Qarave û Serdeştê ji bo bêhnvedanê vegeriyaye mala xwe li Zindeştê, Tahirxanê Simko û Qotaz Mamedî û Sofî Pakî û hindek serok eşîretên Şikakan di gel hindek pêşmergeyan di wan eniyên şer de mane. Bi hatina Emer Xan wekî her car xelk çûne dîwanxaneya wî da ku ji rewşa komarê û silametiya pêşmergeyên Şikakan di eniya şer de jê bipirsin. Lê dîtine ku wê carê Emer Xan nerehet e û kûr di nava fikran de çûye û çi gotinên xweş ji bo civata dîvanê nabêje. Dema ku Keleş Pakî mezinê Şipîranê tevî Senar Mamedî ji Emerxan pirs kirine ku çima vê carê wiha nerehet xuyayî, Emerxan bi keserekî kûr ve gotiye wan, Me Komara Kurdistanê û hêza Pêşmerge û demûdezgehên dewletê çêkirin. Lê bi vî awayê ku ez dibînim idî paşeroja wê vala ye. Lewma idî ez ê jî piştî çend rojên dinê vegerim Mihabadê û dev ji hemû berpirsayetiyên xwe berdim. Piştî van gotinên Emerxan Keleş gotî, Qurban be Komara Kurdistanê vê kulê bêt. Emerxan bersiv daye û gotiyê, Kîjan komar? Idî ew komara me wekî pişkeke piçûk ji dewleta Azerbaycanê tê bikaranîn û Qazî Muhemed jî weke qasidekî pîşewerî rol dilîze. Berî çend rojan Qazî Muhemed piştî dîtina pîşewerî bilez ji Tewrêzê hatibû eniya şer û gote me, Idî dibe hûn xwe ji her cure şer û hêrişekê li dijî leşkerê Îranê biparêzin. Her wisa Qazî Muhemed li gundê Serayê jî tevî General Rezm Arayê fermandê leşkerê Îranê hevdîtin kiriye û dî li vir kes bi kes e û çi seroberî û nezma hêza Komara Kurdistanê nemaye û her kes axa û padişahê xwe ye. Piştî heyameke kurt ev nîgeraniya Emerxan û Barzanî derbarê rewşa lawaz û bêserober ya Komara Kurdistanê rast derket. Çend rojan berî dagîrkirin û hilweşîna desthilata Komara Kurdistanê, serok eşîretên Dêbokrî, Mengur, Mameş û Gewrik ku berê bi Komara Kurdistanê re bûne, Wextê ku dîtine êdî Qazî Muhemed dest ji biryara serbixweyî û berevanîkirina ji Komara Kurdistanê berdaye, van jî zû wefadariya xwe bi dewleta Îranê re ragihandine. Di heman demê de Emerxan jî ku ew rewşa di eniya şerê li Sera û Seqizê de dîtiye, vî jî bi nerehetî ve biryara dest ji karkêşana xwe ji Generaliya Komara Kurdistanê û ji serkirdayetiya Hizba Demokrat bi Qazî Muhemed ragihandiye û bi dilekî şikestî tevî hêza şikakan vegeriyaye memleketê xwe. Bi vî awayî ew hêza pêşmergeyên şikakan ku bi eşq û mêrxasiyeke girseyî çûbûne berevaniya komarê û hazir bûne ku hemû cangorîtiyekê ji bo parastina Komara Kurdistanê bikin, lê bi melûlî û bi bêhêvîtiyeke mezin ve tevî Emerxan û serkirdeyên şikakan vegeriyane malên xwe. Di heman demê de her yek ji van pêşmergeyan bi awayekî basa bêseroberiya di nava berpirsên Komara Kurdistanê û her wisa destpêkirina peywendiyên serok eşîrên Mihabadê digel karbidestên Îranê dikirin. Dawiya temenê Dewleta Millî ya Azerbaycan û Komara Kurdistanê. Piştî derbasbûna çend mehan bi ser lihevkirina di navbera hewpeymanên Şerê Duyem ê Cîhanî û derketina leşkerên Sovyetê ji Îranê, Qewamuseltene Serokwezîrê Hingê yê Îranê û Stalîn Serkomarê Sovyetê li ser pêdana îmtiyaza petrola Bakurê Îranê bi Sovyetê li hember vekişana leşkerên Sovyetê ji Îranê û destberdana Sovyetê ji piştgiriya Komara Kurdistanê û Dewleta Millî ya Azerbaycanê li hev kirin. Piştî lihevkirina di navbera Sovyet û Îranê de, di demekê de ku Sovyetiyan idî pişta xwe dane Kurd û Azeriyan, Baqirov Serkomarê Azerbaycana Sovyetê destûr dabû pîşewerî Serkomarê Azerbaycana Îranê ku li hemberî hatina hêzên Mihemed Riza Şah ku bona haziriya hilbijartinan ya nonerên Meclisa Îranê Têne Tewrêzê çi dijkiryarekê ji xwe nîşan nedin. Pîşewerî tevî istûxariya bo vê biryarê di vê hevdîtinê de ku li Tewrêzê digel Qazî Mihemed hebû, ew biryara bi Qazî Mihemed jî ragihandiye. Piştî vê ku êdî Sovyetê bi yekcarî pişta xwe dabû Azerî û Kurdan, dewleta millî ya Azerbaycanê zû berev aşbetalî û hilweşiyanê çûbû. Li Kurdistanê jî cuda ji bandora neyînî ya vê piştlêkirina Sovyetiyan, eşîrên weke Mengur, Mameş, Dêbokrî û çendîn kesayetiyên xwedî pêgehên Mihabadê jî ku pêştir hêza sereke ya Komara Kurdistanê li Mihabadê bûn, wan jî bi sedema nezelaliya biryara Qazî Muhemed û vê nigeraniya ku wan ji siberoja xwe hebûne, derheqê domandina hevkariya xwe digel Komara Kurdistanê dudil bûne û piştî vê jî li dijî Qazî Muhemed ketibûne eniya dewleta Îranê de. Di rewşeke wiha de êdî Qazî Muhemed ku tu hêviyeke wî bi dirêjîkêşana temenê komarê nemaye, bona vê ku bikare derfetekê bibîne da ku pêşiya kuştina xelkê bigire, di destpêkê de bi rêka Sedri Qazî birayê xwe ku endamê Meclisa Îranê bûye, piştî wê jî bi xwe rasterast digel hikûmeta Qewamuseltene Serokwezîrê Îranê dest bi gotûbêjan kiriye. Di encamê de li ser daxwaza Qewamuseltene derheqê hatina ertêşa Îranê bo Mihabadê bi hêceta dabînkirina ewlehiyê ji bo birêvebirina hilbijartina Meclisa Îranê, Qazî Muhemed razî bûye ku ertêşa Îranê bête nav Mihabadê. Di hember de qewam jî hindek sozên bê bingeh û herwisa hêvîbexş bo dabînkirina daxwaziyên herî kêm yên Kurdan daye Qazî Muhemed lê piştî wê her tişt berevajî van sozên hatinî dayîn derketiye. Di wesiyetnameya Qazî Muhemed de jî bi zelalî îtiraf bi vê rastiya tal hatiye kirin ku wiha kerem kiriye, Baweriyê bi qewlên dijmin nekin. Piştrast bin ger ecem hingivînê jî bidin we, diyar e ku jehr xistine nav de. Belgeya hejmar 95. Deqa Telgrafa Qewamuseltene ji bo Qazî Muhemed. Çavkanî, Rojnameya Kuhistan hejmar 72. Roja duyê heyva 12 sala 1946. Rêzdar Qazî Muhemed, Bi berçavgirtina wê yekê ku li gor biryara min divêt hilbijartin bi amadebûna hêzên ewlehiyê ku ji navendê ve têne şandin birêvehere, divêt hilbijartina Herêma Kurd-Akinciya Azerbaycanê bi hevkariya dostane û hogiriya temam ya we were encamdayîn. Lewma hewce ye ku hûn diyarî bikin li Xoy û Şapûr, Rizaye û Mihabadê ku herêmên Kurd akincî ne, hûn dikarin çawan hevkariya hêzên emnî bikin da ku di vê derheqê de biryara pêdivî were dayîn. Li gor vê alîkariya dostane û hezkirina ku di vê heyamê de min ji ve dîtiye, ez çavnihêrim ku hûn di vê mijarê de jî ku pirsa Kurdan di rojevê de ye, razîbûna tewaw ya xwe ji bo pêşveçûna karê han ragehînin. Qewamuseltene Serokwezîr. Belgeya hejmar 96. Konsolxaneya Amerîkayê Tevrêz Îran. Roja heftê heyva 12 sal 1946. Bê sinûr. Mijar, Bersiva Kurdan bi daxuyaniya Serokwezîr li derheq vê ku ev hêzên ku bo hemû herêmên Azerbaycanê hatine şandin, hêza parastina ewlekariya hilbijartinan in. Rêzdar Wezîrê Derve Washington. Bi şanazî ve ez vergerandiya bersiva Qazî Muhemed Rêberê Kurdan ku tê de amaje bi daxuyaniya vê daviyê ya Serokwezîran Qevam hatiye kirin, bona agehdariya Wizareta Derve ji we re dişînim. Di vê daxuyaniyê de hatiye ku hêzên Îranê bi armanca dabînkirina ewlekariya hilbijartinan ya meclisê. bo hemû Îranê û ji bo Kurdistana Azerbaycanê jî têne şandin. Kurtiya axaftina Qazî Muhemed ew e ku nabe çi hêzekê bişînin, ji ber ku çi hewcehî bi van hêzan nine û Kurd bi xwe dikarin parastina ewlekariyê bigirin stûyê xwe. Ew bersiva li 29 ê Çiriya Paşîn ya 1946 a de li Azerbaycanê li rojnameya fermî ya Demokratan de hatiye belavkirin. Digel rêz û hurmetan, Lester Sutton, Konsolê Amrîkayê. Belgenameya hejmar 97. Wezareta Karê Derve Telegrafa hatî nihênî 39 65. Rêkefta wergirtinê 13 heyva 12 sal 1946. Ji Tehranê ve ji aliyê Wezareta Şer bo Wezîrê Derve. Hejmara 15 89. Demjimêr sêyê paşnîvro Monsinyor Papalardo kefîlê nûnertiya Pap li Îranê daxwaz ji balyozxanê kiriye ku bona pêşgîrî ji her cure reftareke kirêt li hemberî kêmaniyên mesîhî û kelîmî li Azerbaycanê û bi taybetî li herêma Rizaye û Şapûrê di heyama piştî xweradestkirina demokratan vate Firqeya Demokrat ya Azerbaycanê ji têkilî û hevkariyên xwe mifahê bistînin. Di heyama tevgerên pêşîn de alozî û tevliheviyên di wê herêmê de ku weke metirsiyeke sereke gef li mesîhiyan dikir ji aliyê Kurdan ve bû. Kerema xwe hemû hewla xwe bidin bona peywendîgirtina digel nûnerê Emerxan û Qazî Muhemed li Tewrêzê û bi bîrînana van qewl û sozên ku wan herduka dane ku li egera serhildana tevliheviyêt navxweyî mesîhiyên herêmên Kurd a kincî çi zerarek nagihîje wan. Cuda ji vê yekê jî bînin bîra wan ku hikûmeta Vilayetên Yekgirtiye Amerîkayê bi taybetî ji reftara xirab li hember kêmaniya mesîhiyan nîgeran e. Ji ber ku hejmarek ji hemwelatiyên ku di koka xwe de Asûrî û Ermeniyên Amrîkayî ne û di herêmên li jêr desthilata Kurdan de akincî ne, pêşniyar hatiye kirin ku daxwaz ji desthilatdarên herêmê bête kirin ku bona parastina van kêmaniyan ji çi hewlekê xemsariyê nekin. Papalardo her niha xatircemî ji Îranê wergirtiye ku bona parastina kêmaniyan fermana taybet bo fermandên leşkerî tê şandin. Lê heyama metirsîdar dema berî vegeriyana aramiyê bo seranserê herêmê ye ku di vê heyamê de hindek alî dixwazin ku kêmaniyan azar bidin û ji aloziyê bona gehiştin bi armancên xwe mifahê wergirin. Ji bo Tewrêzê hate şandin George Allen. Xatirxwastina Mela Mistefa Barzanî û Qazî Muhemed. Dema ku Barzanî ji biryara Qazî Muhemed bo desthilgirtina ji berxwedan û xweradestkirina bi Îraniyan agehdar dibe, dizane ku idî qedera Komara Kurdistanê gihîştiye xala dawiyê. Barzanî di dema şevê de bona hevdîtina dawiyê diçe cem Qazî Muhemed û piştî gengeşeya dawî pêşhatan û xatircembûna ji vê biryara Qazî Muhemed Barzanî gotiye, Heta dema ku pêşeroja me zelal nebe, em naçar in ku çekên xwe biparêzin û rêka çiya bigirin pêşiya xwe. Lê derheq xweradestkirina we bi dewleta Îranê ez nîgeranê silametiya we me. Her wiha daxwaz ji Qazî Muhemed kiriye ku hekî digel wan bimîne, ew amade ne ku bi hemû şiyana xwe xizmeta wî bikin û silametiya wî biparêzin. Qazî Muhemed jî bi Barzanî radigehîne ku tevî hemû metirsiyekê ku renge hebe, ew amade ye ku. Bona parastina silametiya xelkê Mihabadê û her wisa bi cîgehandina vê soza ku di dema ragihandina Komara Kurdistanê de dabû xelkê xwe ku ew ê hemû berpirsayetiyên awakirina Komara Kurdistanê bigire stûyê xwe, vê vefadar bimîne û çi dibe bila bibe. Di vê derheqê de li bîreweriyên Muhammed Emîn Qadiriyê Kolîç li pirtûka Komeleya Jê Kaf heta Komarê de wiha hatiye nivîsîn, Di dema xatirxwastinê de Qazî Muhammed alaya Kurdistanê hildigire û maçê dike û dide destê Barzanî û dibêjê, Alaya Kurdistanê li cem xwe ragire. Hêvîdar im ku hûn nehêlin ew alaya pîroz bikewe erdê. Barzanî jî alayê ji destê Qazî Muhammed werdigire û maçê dike û li ser serê xwe dadinê û soz dide ku ne tenê nahêle ew ala tu demekê bikewe, belkû vê rojekê vê alayê careke din bilind bike. Piştî wê ev serok eşîrên ku heta vê demê digel Komara Kurdistanê mabûn, ev jî bi bihîstina vê biryarê bêhêvî bûne û gotine madam ku Qazî Muhammed dev ji biryara berxwedanê li hemberî hêzên Îranê berde, edî qedera me vê çilê bêt û em ê çi bikin? Hêjayî gotinê ye ku heyamekê berî wê demê, dema ku Emer Xan dev ji berpirsayetiyên xwe li Komara Kurdistanê berda û di gel hêzên şikak vegeriya bûne herêmên xwe, bo parastina silametiya xwe û şikakan têkilî di gel General Rezm Ara karbidestê payebilind yê Îranê danîbû. Hingê xelkê gilî û gazinde li Emerxan dikirin û digotin ku çima Emerxan wiha kir. Lê dema ku xelkê dîtin li roja şanzdeh heyva 12 ya sala 1946 an de Qazî Muhemed digel Hacî Babeşêx û Seyfê Qazî bo pêşwaziya ji Sertîp Humayûnî fermandê payenizimtir yê hêzên Îranê çûne Miyandoawê, û niyetpakiya xwe bona radestkirina Mihabadê bi bê şer bi van ragehandiye, idî tu kesî Emer Xan lome nekiriye û çavnihêr mane ku Emer Xan bikare di siberojê de bo silametiya wan çi karekî encam bide û pişta van bernede û van bi cî nehêle. Bi vî awayî hêzên Îranê li roja hevdê heyva 12 bêyî wê ku berbirûyê çi bergiriyekê bibin, bajarê Mihabadê dagîr dikin û her wisa daviyê bi temenê Komara Kurdistanê tînin. Û piştî vê Qazî Muhemed û Seyfê Qazî û Sedrê Qazî digel komeke karbidestên Komara Kurdistanê ji aliyê ertêşa Îranê ve têne destbiserkirin û bo dadgeha leşkerî têne veguhastin. Bi vî awayî ew komara ku sembola îradeya neteweyî û xewna hemû welatperwerên Kurd bû, piştî 11 heyvan ji temenê zêrîn û pirdestkeftê xwe bi sedema piştevanî nekirina Sovyetiyan ji komarê û pênedana çek û teqemeniyên hewce bona bergirîkirinê û her wisa aşbetala serkirdeyên dewleta millî ya Azerbaycanê û rûxana vê hikûmeta ku hewpeymanê Komara Kurdistanê bû, ji aliyeke din ve bi sedema lawaziya jêrxana komarê di warê pêkhateya civakî, perwerdehî, aborî, nebûna yekrêziya neteweyî û nebûna îradeya berxwedanê û piştlêkirina beşeke serokeşîran di nava trajediyeke xembar de şikest xwariye. Belgenameya hejmar 98 Kêşeya kêmaniya Kurd, Rêkxirawa Îstixbarata Navendî, Rûpela 10 beşa du. Dewleta Kurdî ya Mihabadê îhtimal hebû ku bibûya navendeke mezin ya Kurdistanê, lê tenê çend heyvan berdewam kir. Nakokiyên di navbera Kurdan û Komara Gelên Azerbaycanê sedema cudabûnê bûn. Daxuyaniyên hikûmeta Mihabadê ji bo desthilatdariya fermî li ser xaka Îranê ji rojavayê Seqizê heta başûrê sinûrê Sovyet û Miyanduawê bû. Bi sedema nakokiyên qewmî yên di navbera hikûmeta Azerbaycanê û Kurdên Mihabadê de hindek pevçûnên mezin çêbûn. Aciziya Kurdan ji têkiliyên taybetî yên karbidestên leşkeriyên Sovyetê ku bi rejîma Azerbaycanê re hebûn çêbibû. Lê sedema herî girîng ya sernegirtina sozên Sovyetê ji bo rizgariya Kurdistanê, nîgeraniya Sovyetê ji siyaseta Amerîka ya li dijî Sovyetê ye. Emer Xan gelek zû û bi eşkere hem dijberiya siyaseta Sovyetê kir û hem jî ji serokatiya Hizba Demokrat nerazî bû. Serok eşîrên din jî bi helwêstên şikakan re bûn, lewma êdî Qazî Muhemed bandora xwe ji dest da. Ji aliyekî din ve Serokwezîr Qevam jî lez ji rûxandina dewleta Kurdî kir û soz da ku hekî Kurd piştgiriya damezrandina desthilata navendî bikin ew ê hindek imtiyazên baş bidine Kurdan. Bi vî awayî di kanûna sala 1946 an de piştî ku ertêşa Sovyetê paşve vekişiya, hêzên Îranî ber bi Azerbaycan û Kurdistanê meşiyan û her du hikûmetên serhildêr hilweşiyan. Rêberê Azerbaycanê Pîşewerî reviya û çû Yekitiya Sovyetê û Qazî Muhemed jî xwe radest kir û piştî vê tevî bira û pismamê xwe hatin îdamkirin.